Karvedana agirê Kinîşteya Notre Dame li hemû cîhanê belav bû ji gelekan re, ew ne bi tenê mîna semboleke olî bû lê belê navnîşanek bû ji Parîsê re. UNESCO 世界遺産でもある Katedraya Notre Dame mîratê cîhanê ya UNESCO ye. Wêranbûna wê ji destdana û dilşikestinek e. Ev ziyan derbeka mezin e li mîrat û dîrok û kultûrê tevayiya xelkê cîhanê û gelê me dikeve. Историко-культурному наследию всего человечества. Li ser bersivdana Macron ji bo danheva alîkarî ji bo nû avakirina kinîştê di rojekê de 800 milyon dolar hate danhev rojekê piştî şewatê. Nous rebâtirons la Em ê cathédrale ji nû ve Notre-Dame Katedraya plus belle Notre Dame encore. ava bikin. Gu ji berê ciwantir be û ez dixwazim ew gu di pênc sala de temam bibe. Em dikarin wê bikin. Lê belê pisporê avesaziya dîrokê dibêjin ku ev proje wê bi dehê salan dirêj bike li gorî pispor Eric Fischer. Personnellement, je tablerais plutôt sur des décennies que sur quelques années. Ji aliyê xwe ve ez dixwazim ku dehên salan bijimêrim ne tenê pênc salan. Ji vî karî re serjimêra pêşîn pir giring e. Ji ber ku wê bê naskirin bê çi têk çûye û çi maye ji bo parastinê. Gava tê ew ê rê bide ber me ji kar. Endazyarê avasaziya Brîtanî Francis Maude sala 1992 de alîkariya nû avakirina Kela Windsor kiribû piştî şewata wê. Dibîne ku peydakirina cam û text nêzîkî tiştê resen berhengariyeke zor e li pêş avasazan. The supply of craftsmen with the skill to work so much stone. Bi karkirina ev qas zêde kevir, dar, kurşun û camên ji bo şibekeyan dibe ku aniha li tevahiya Ewropa tiştekî dijwar be. Taybetî jî em dizanin ku hin projeyên din yên mezin jî hene ku ew jî rûbirî hemen pirsgirêkan in. Hin ji xelkê wê bixwazin ku nû avakirina kinîştê wê vegerîne wek xwe yî berê. Lê li gorî Maude dibe ku hin kereste û alavên nû û baştir hebin ku derbasî avakirinê bibin û bibin alîkar ji bo ku temenê kinîştê 800 salê dinê jî dirêjtir bike. Lê wê hinekî guherînê di wê de bike.